Ji vêna îstîfade kiriye. Wekî din tevdîr çi ne? Tevdîrên çawa têne stendin Mihemed Xalis? Belê birêz Hesen Ortaç roja we bi xêr bê. Bi rastî ji ber ku ev şewba nexweşa koronayê derket gelek xebat têne meşandin ji bo na ku welatîn hişyar bin, ji vê nexweşiyê dûr bin û tedbîrê xwe bistênin. Komeleya Hişmendiya Civakî ya Zaxuranê jî xebateke zehf girîng dimeşêne nihakê bernamek amade kirina. Di nav vê bernameyê de li navçê kesên ku bi tirkî nizanibin ê ku temenê wan heke 65 salî meztir bi mal bi mal digerin, bi kolan bi kolan digerin ji bona ku hişyariyan bidine wa, ha ji vê nexweşiyê hebin, nexweş nekevin. Wekî dî pêdiviyê wan heke çi na, bi çi lazimî heye, weke ku bê dermanê xwe yê çawa wastênin, di weke ku bê nexweş ketin wê çawa li nexweşxanê girin, e çawa çin nexweşxanê, di gelek cureyan de agahiya dine wa. Niha kê jî mêvanê me Serokê Komeleyan Hişmendiya Civakî ya Zaxuran Yaşar Dağ mêvanê me ya. Ew jî derheqê bernama xwe de agahiya dê me. Gelo armanc çi ya, niha kê çawa dimejînin bernama xwe? Birêz Dağ hûn xêr hatine weşana me. Em li serî de pîroz dikin we ji bona xebateke helo. Gelo hûn karin behsa armanca proja xwe bikin ji me re? Xwedê ji te razî bê, sibeha bi xêr. Derneka me Zaxuran ya û Ewropa Birliği Sivîl Duşîn Programî ev proje tev de me girê da. Ev proje çi ye? Tabî ev koronavirus niha li dinyayê hemûyê bela bûye. Û li memleketê me jî welatê me jî gelekî zehf e û niha jî dewam dike heta dibêjin salgina duwa ev ya duwa ye û zistan jî li pêşiya me ye. Tabî zistanê ev nexweşiyê weke ku dibê şewbê dibêjin bê grîp jî dest pê dike û ev korona muhtemelen ê zêde bê divê miletê me hayî ji xwe hebê. Me çi difikirî me got em ê di heqê vê koronavirûs de tabî derneka me zaxwe ne ez doktor im û ne wa de psîkologan e mielme ne me got em ê miletê me exlebe ser 65 salî Tabi bername di heqê koronavirus de zehf çêdibin ema genelde bi tirkî çêdibin. Miletê me ser 65 salî zehf bi tirkî nizane. Televizyona wa de zehf fêm nakin. Me got me çine malê wa bine mêvanê wa. Zimanê wa jî li vê bolga me li vê midyada me bi kurmancî, bi erebî, bi suryanî jî diştexilin. Me got me çine malê wa wa bine mêvanê wa di heqê vê koronavirus de meyzên me ka çiqasî şiyar in, çi zanin, çi nizanin. Tiştê ku mesela ji me tê em zanin em ê ji wan re bêjin. Em ê bi di heqê vê koronavirus de hûn ê çilo tedbîrê xwe stênin, wextê hûn derketine ji derve hûn ê çilo önlemê xwe stênin, hûn ê çilo maskeyê xwe dine berê, hûn ê çilo destê xwe şon, hûn ê çilo hîjyenê dîqat kin. Em van tişta ji wan re dibêjin. Tabî îxtiyarê me ji bo ne ku ev nexweşî nêzîkî salek heye me dît ku ew jî şiyar bûne zanin ema divê hê jî dîqat kin. Pêşiya me Zistan e, ji bo nê ku giran derbas nekin vê nexweşî înşallah pê nekevin, lê ku pê kevin jî giran derbas nekin divê aşiya grîbê û aşiya zaturaş zî me ji wan re got me gol xwe xin. Wextê mesela êşiya bi qistexanê çi bû me meyza genelde gelek jî tirsin ku herine qistexane. Wextê yek tedbîrê xwe bistêne yek dikarê here qistexanê. Me ji wan re gotin û ji xeynî wê jî me got me ji wan re got ê çilo hîjyena xwe dîqet etmişkin. Ev tişt me ji wan re gotin. Tabî wextê me ew ziyaret kirin tabî bi tibî olarak me ji wan re got ji xeynî wê moral olarak gelekî kêfa we hat. Tabî ev îxtiyar genelde em dibêjin dilzîz in. Dilê we wilo nazik e. Kêfa we gelekî hat û kêfxweş bûn û moralê we hate cih û me ji wan re heqê vê nexweşiyê da. Me ji wan re me got xeberê me got ji wan. Bi rastî wel tansiyonê we û şekirê we wekî dî pêdiviyê we ji we hel kirin û we wekî bê paketên hediyeyê ji we re dibin xelat. Gelo wexta ku we dît ku ev xebat halo meşa kêfxweşîke çawa bi we re çêbû weke moral motîvasyonê ji we re çêdibe ne wilo kes neçûye cem we zû dijmal derneketina? Eynî wilo. Em çûne malna jê yanî wilo hingî eşqa we hat nava çavê we hat berqî. Îxtiyar tabî wextê em çûn me bi xwe re me tansiyon şekir Ê ku digirin me me bi xwe re birin alêtê wa bi xwe re birin ê ateş ölçer me bi xwe re bir. Ê ku mesela şekir û tansiyon û nexweşiyê em ku tibî dibêjin kronîk li wa hebûn me me şekirê wa girt me tansiyonê wa girt ê ku mesela lazim bû me got divê werine qistexanê. Gelekî kêfxweş bûn û moralê wa hate cih û dua ji me re kirin. Di gorintiyê de zatin ê ku berî niha me girtin xuya dikin eşqa wa gelekî hat û hinek jê jî mesela Duruma wan ne baş e tebî îxtiyar in me ji wan re tiştê ku ji destê me tê ku hayîrsevera xêr kiribûn me gihandine wa. Ew jî bi guhê gelekî kêfxweş bûn û di vê koronayê de gelekî milet şepirze bû ê ku bi îş ma ê ku mesela îxtiyar ji malê nikarin derkevin. Ew tişt jî ku me gihandine wa yardim gelekî kêfa we hat yanî kêfa me jî gelek hat û wilo derbas dibê. Niha ke me got pêşiya me zivistan tê, hûn karin hişyarîkê bidina dîsa kesên ku temenê wan 65 salî û piştre weşana xwe bi dawî bikin. Ev nexweşî divê yek. Sivik negrê, henekê wê nîn in. Ev nexweşiya min qistexane dibîn ez jî doxtor im. Însanê ku waz tam zan dike özellikle însanê îxtiyar ser 65 salî gelekî giran derbas dibe. Pêşiya me jî zistan e. Zistanê nexweşî bêhtir ji bo nî ku peşkê însana bêhtir derdikevin û nexweşî mesela weke grîbê weke şewbê bêhtir çêdibin. Ev korona jî muhtemelen gelekî giran derbas bê. Divê milet hay ji xwe hebê vê nexweşiyê sivik hesab neke û özellikle îxtiyar gelekî hay ji xwe hebin heta ji wa tê ku êşî wan nebê dernekevine ji derve û xtê êşî wan li qistexane û ji derve çêbû jî tedbîrê xwe bistê maskê xwe xweşik bidine ber devê xwe bêhla xwe û jiyana xwe dîqat bikin wextê ji devera hatin destê xwe qenc bi sabûnê bişon û netirsin ama tedbîrê xwe jî neberdin tedbîra bistînin yanî. De baş e mala we va em we pîroz kir ji bo ne xebateke helo. Ya we jî ser çave ser serav nehatin roja bimîne bi xêr. Belê maliya va. Birêz Hesen Ortaç îro mêvanê me Yaşar Dağ bû, Serokê Komeleyan Hişmendiya Civakî ya Zaxuran bû. Derheqê xebatan ku bernama ku niha dimeşin de agahî dane me. Em wanekê pîroz dikin û em jî dibê bera her kes Maskeyê xwe bide ber devê xwe û hîjyena xwe her jê hebin û vê hişyariyê dîs em gotinê dine navendê. Meme Xalis roj baş careke din em bêjin him ji we re him jî ji Mêrdînê re em bêjin û gelekî spas bo van agahiyên ku ji me re.